Di nav kampa Keurgoskê ya ser parêzgeha Hewlêrê de şandeke Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriya civîneke vekirî ji penaberên wê kampê re li dar xistin û tê de behsa biryarên kongreya xwe ya vê dawiyê û hevdîtina xwe ya dîplomatîk anîn ziman. Piştî ku me kongrê xwe siya girêda û qerarat û biryar de derkirine biryar me sendin em hatin bi cenabê Serokir me gelek tiştî qaş kirin me êşa milletê xwe tişta gol hundir be cemî qedayek û êgo welêt hebûn me neqlî cenabê Serokir û me guftugol ser baş kir û piştî wê me got em li virin em ê penaberê xwe jî bînin بري نها ما مخيمة جديد دار شكران جم نشتغلين أم خوازن تشتاقوا ما الور وقت بريارة ما نقلي مجالسي خوي محلي كر لجميع مناطق ما خاص أم فرجي بنابري خوفين gelek caran civînên vekiriyên aliyên siyasî di nav vê kampê de têne li darxistin. Penaber jî dixwazin got aliyên Rojavayê Kurdistanê li hev bikin da got çareseriyek ji vê rewşê re bêdîtin. daxwaziya me û ji merhelekê bibînin me ji vê ezmê xelas kin yanî em vegerin welatê xwe bi kêfxweşî û nav birayê xwe didê em giş bi yek dest bin di welatê xwe de û em naxwazin me nedixwestin ji welatê xwe jî bazdin bist ev jî welatê me em zarok bûn em di vê qehrê wê ku me got Kurdistan û Kurdistan em hatine Kurdistanê bist me nizanî bo me vê rengê bazdanê ên ji ber kuştinî me ji ber şeref û namusî û zarokê me ji ber kuştinî ji ber نظامي بازدار ولاتي ما خوش ببي مي فكرنا ولاتي خو تشتك ولاتي ما خوش ترنينا بجبر من ناموس وشرفا خو ما بازدايا مجبر كشنا خو بازدايا Tiştê balkêş got hejmareke kêm ji penaberan di vê civîna vekirî de amade bibûn. Serokê encûmenê jî dibêje heger konsêrt yan jî ahengeke hunerî baya dê hejmareke mezintir ji xelkê têde amade bibana. دبێژم me yani ne حفلak fenî çêkiriye حمد جيل وحمد كس بين يعني بيجومان كسك هي نارينا كوي هي وجداي وبلكي ناخذ جهدار بكي لي ادبيجم خلكي جتين لسيمينار سياسي جهدار دكن او خلكي نخبانه ايجد خوازن جهداريه بكن ولو مختلف بنجي چێدبەگ و ev civîn girêdanekê di navbera siyasetmedarên nav Rojavayê Kurdistanê û penaberan de çê bike. Lê ev zarokên got alfabeya siyasetê de tê nagihîn naxwazin tevahiya salên zaroktiya xwe wekû penaber derbas bikin û çavê wan jî di her demê de li ser riya vegerî ye. Mihemed Beşar, Rûdaw, Kampa Geurgoskê.